Belivînerên hêja cîhan di nava metirsiyeke nû daye Hîna Vîrûsa Corona bidawî nebûyî vê carê vîrûsê rengê xweguhert û tirseke zêde xistiye li nava cîhanê Çavkaniyên vîrûsa nû jî vê carê Îngilistanan û Brîtanyayê Êdî Îngilistan bûye zelamê nexweş yê Ewropayê bi dehan welatên Ewropa, Amerîka û Asyayê seferên hatin û çûna li Îngilistanê daye rawestandin heta ev jî yekî jî derbas bû hinek welatan ne ji bo Îngilistanê tenê ji bo tevahiya welatên sınırê xwe yên hewayî, bejahî û deryayî girtin û xwe di hindir de kilît kirine.